Li Midyata Mêrdînê restorasyona sûka dîrokî qediya û hat vekirin. Sûka dîrokî dîsa wekî berê şên û qelebalix e. Hinek destên xwe dixemilînin, hinek jî yazmeyan girê didin. Ev der li Midyada Mêrdînê sûka dîrokî ya Suryanan e. Li sûkê ev demek e ku xebatên restorasyonê dihatin kirin. Ev ciyê 500 salî piştî xebatên restorasyonê cardin hat vekirin. Û em gelekî kêfxweş in pevra gelekî tiştekî minasib çêbûn ku ev sûka kevn vebû. Gelek kêfa me tê û kêfa dinyayê jê re tê ji min diya dêra. Zehf baş çêbû. Halo zehf pêş ketiya. Zaten turîst vê arayê zêde zêde tên. Yanî ji min diya dema re zehf baş çêbû. Di dikanên li sûkê de ji cil û bergên herêmî bigirin heta qehwe û beîvan gelek tişt tên firotin. Û ev sûk ji Midyadê jî re û ji vê bolga me jî re Gelkî tişkî bi qîmet e. Esnafê cîranê me ê zîv difiroşin hene. Ê saeta difiroşin, ê çanta difiroşin, ê guzlika difiroşin hene. Sêwlo em li vê dê henê çê dikin. Em şal bala min dikin dikan jî hene. Li wî alî jî zîv heye û li wî alî her tiştê dî tiştê nû tiştê kevin jî derketine. Carnan dengê ribaban jî kêfa welatiyên li sûkê xweş dike. Li.